Ez Ahmed Şikrî Husên ji bajarê Terbespiyê îdariya Bît Plastîkiyê. Ji xwe ji wî sala pêşiya me me karê xwe me me berfereh kiriye, me gelek kar dênaye pêşiya xwe. Ji wî Bît Plastîkiyê 20 beytê me ye. Ji xwe em dixwazin em serê xwe hê bêhtir zêde bikin. Em niha tecîzatê dikin. Em ê 60 serê nû hazirtiya we dikin, em ê deynin. Me niha jî qismek jê me tecîza xiyara kiriye ji wî dibistanê. Û me mesela heta erda xwe jî gelekî berfereh kiriye ku em petata deynin û em sîr û pîvaz em kemiyetekî gelekî baş deynin îsal û me dikan jî vekiriye ser rê. Dikana me ji xwe me vekiriye ew jî hedefê me jê ku em zebzeyê xwe ê bir hemîkî em li wir bifiroşin bidine milet bi serekî erzan û milet tade lê newê ne weke sera sûkê ji bo nû ser ticar ew zêde li wa ser biha dikin.